Wek beledê Dêrikê hera xêrkar li cem me hebû. Sifeta wê tenzîmî dahiyê bû û xana gelek têd hebû bi rastî. Ana me sifetek min jêrdayî, sekentanî me jêrdanî û şar'ê wana me gişt me zimandinî. Xana gelek têd hebûn. Ev xanana me meşrokî nî jêrvekirî, meşrokî nê bû. Dûrî bajêr şolê kîlometrê û nîvkê yê. Mesaheta 50 çewalî yê. Elhem me 25 çewal veqetandî yê. Me şarê xwe têd hazir kirinê û em ê kê dest pê bikin. Ji niha û pê ve em ê telebê muwatina bixwazin ji bo em wan rast bikin. Û xanen jî û meamil jî kezalike nefsil weqt. Û me mecal dayî millet serê salê bixêr çi meamelê hene û çi xanatê hene wê derkeve ji dervî bajêr. Rêzdar Îbrahîm yanî ew kargeh ew meamelê ku te bi nav kirin kargehê çi nin? Belê. Meamelê blokanê, ê ruxamînê, kevranê, meamelê ev ê gehesin û çemento difiroşin. Yanî ev me û heta ê avê jî dihana ji nav bajêr de hebin ew jî wê derkevin ser. Çi wê navê meamelê di nav bajêr de heye wê derkevin ji derve. Ji dervî bajêr. Aha baş e. Niha we dest pê kiriye yan hîn dem jêr divê? Xwedê me dest pê kiriye îro dilo em mesahem dişînin tomografî em şer'a vedikin û em ê ji wan xedemata jî pêk bînin wek ser fisihî û riyan ha haliyen em ê ji wan pêk bînin inşallah. Yani demek berî serê salê ev tiştana wê cahiz inşallah. Di aliyê elektrîkê de di aliyê kehrebê de wê pirsgirêk hebe yan hûn ê wê jî bikişînin? Aliyê elektrîkê jî me kitaba xwe rakiriye daîra kehreba ew jî tê dişixulin yanî ew jî nêzîk ew jî wê cewabê bidin me. Taban ewa biçik dem ji war divê me hewil ji war divên şixulê karê wayî bes me xeber dayî wana ino proja ku me tişkî wilo heye û jî haziriya xwe ji vî karî re bikin.